Roj baş zarokno, hêvîdarim hûn baş in. Navê min Nesrîn e û ez dixwazim îro ji we re çîrokekî gelek xweş bixwînim. Ew ê çîrokê Hans Christian Andersen bi Danmarkî nivîsiye û min jî ji ber ku pir jê hez kir û min xwest ku hûn jî bi zimanê kurmancî vî çîrokê bixwînin û bi guhdar bikin. Pêşî ez ê ji we re bixwînim. Navê çîroka min Tilîkê ye. Tilîkê. Rojek ji rojan jinekî hebû ku pir dixwest zarokek wê hebe. Lê nedizanî ka çawa dê çêbe. Rabû çû ba pîrebûkekî û jê pirsî. Xaltîkê, ez wisa dixwazim ku zarokekî min hebe, lê nizanim çawa bikim, çi bikim. Ka dê, ka bêje ji min re, zarokekî min wê çêbe, gelo pêşniyazekî te heye ji min re? Pîrebûkê bersîv dayê. Belê, çawa tune ye, em dê ji te re tiştekî peyda bikin niha. Tu xeman nexwe. Ez ê tovekî bidim te. Tu bibe û biçine. Lê ev tov ne tovek ji rêzê ye. Weke her tovên ku gundî diçînin şîn nabe. An jî nabe kûtê mirîşkan. Tu bibe di kaskekî de biçine binêre ka dê çi jê derkeve. Dilê jinikê xweş bû pereyê pîrevokê dayê û got, Êdî mala te ava be xaltîkê, ez hema biçim mal û gotina te yek bi yek pêk bînim. Jinikê berê xwe da mala xwe bû ku tovê xwe biçine, bi lez û bez çû mal û hema tovê xwe çand û piştî demekî kurt aj da û kulîlkekî pir rind weke laleyekê jê şîn bû. Pelên laleyê wekî buxçikekî li hev pêçayî bû. Di nav vê buxçikê de keçikekî bi qasê tiliya mirovan biçûk razabû. Wisa biçûk bû ku jinikê nave keça xwe danî Tilîkê. Qalikê gozekê rind bû dergoşa wê. Pelekê kulîlka lavlavkê bû nivîna wê û pelekê gula sor jî bû lihêfa wê. Tilîkê bi şev li wir radiza û bi roj li ser maseyê dileyîst. Dêya wê jê re tasekî tijî av kiribû. Taca kulîlkan li dorê tasê xemilandibû. Pelekî laleyê danîbû ser avê û tilîkê jî li ser rûdinişt. Bi du kelemên stiriyan digirt û pê li avê dijeniya. Di tasê de diçû wî serê, diçû wî serê. Seyra wê bê hempa bû. Tilîkê xweş distira jî. Dengekî wisa xweş bû, dengekî wisa di dinê de tune bû. Şevekî dema ew di nivîna xwe ya xweş de radiza, beqek di pencereyê vekirî de xwe avêt hundirê mala jinikê. Baqekî wisa kirêt, tirtire, li xêzokî û şilo pilo hat ser maseyê keçikê. Tilîkê di dergûşa xwe ya bedew de razabû ji xwe re. Dema çavên baqê yên biloq li tilîka bedew ket. Qurr! Qurr! Qurrê xwe re birevînim. Hema qalikê gozê avêt ser pişta xwe û xwe ji pencereyê hilavête baxçeyê. Çemekî gur û boş li wir diherikî. Lê keviya peravê tevda ax û herî bû. Mala Beqî jî di nav vê ax û heriyê de bû û ew bi kurê xwe re li wir dijiya. Kurik ji diya xwe jî sosrettir bû. Çavên mirov ba nedikir lê binêriya. Dema çavên kurik bi keçikan nav dergûşê ket, tenê karî bêje qurr, qurr. Diya kurikê ew hiş kir û got, Qurr, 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 hiş be, dengê xwe bilind neke, dê niha keçik şiyar be. Ku şiyar be, dê ji vir bireve biçe, ji ber ku keçik wek pûrtê çûkekê sivik e, em dê wê daynin ser belgekê mezin e, a kulîlka nilûfer e. Dê ew jê re bibe weke giraveke, da nekare ji wir dûr bikeve. Heta malekî li bin heriyê jê re ava bikin, bila li ser belgê asê bimîne. Qurrrr! Li ser avê gelek belgê nilûferan hebûn. Mirov digot ka ew li ser avê dizelin. Her du beqan ber bi belgekî mezin û dûr ve avjênî kirin. Çûn berê. Qalika gozê bi keçika biçûk ve danîn ser û vegeriyan mala xwe. Keçika reben dema ji xewa şîrîn şiyar bû, dît ku li cihekî xerîb e. Dest bi girînê kir. Dît ku her çar alî wî belgê av bû û hîç nikare xwe jê bifilitîne û xwe bigehîne erdê. Beq bi avakirina oliya bûka xwe re mijûl bû. Olî bi qamîşan û gûpikên nilûferên zer ve xemilandî bû. Diviya oliya bûkê gelek xweş bûya. Tenê nivîna bûkê jê kêm mabû. Her du çavbeloq berê xwe dan belga tilîkê da dergûşê bibin mal û li wir bi cih bikin. Diya zavayê ji bûka xwe re got, Qurr, qurr, qurr! Tu dê niha qurrê min bibînî. Dê ew bibe mêrê te. Hûn dê bi hev re di mala xwe ya xweş û ya di nav heriyê de êdî bijîn. Qurr! Qurê wê jî bi tenê got, Qurr, qurr, qurr. Ew dergûşa delal ji wir rakirin û birin çûn. Tilîkê bi tena serê xwe ma li ser belgê rûnişt û li ser rewşa xwe giriya. Wê nedixwest bi wê beqa gilêzî û kurê wê ya çavbelûq re bimîne. Çend masiyên biçûk ku li derdora golê dijiyan, gotinên beqa pîr bihîstibûn û yek û yek û serê xwe ji nava avê derêxistin da keçikê bibînin. Dema çavê wan bi keçikê ket, agir jî bi dilê wan ket. Heyf wan bi wê keçika nazik û bedew hat ku dê bi wî beqê gemar re bizewiciya. Na, na, na nabe, nabe ku wisa be. Masî li hev kom bûn, çûn ketin binê belgê û gezan avêtin çiqlê belgê. Belg ji çiqla xwe ya qetiya û bi ser avê ket. Çû, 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 çû heta ji warê beqan dûr ket ku êdî qet nedikariyan bigihêjinê. Tilîkê li ser belga xwe di ber gelek tiştan re derbas dibû û gelek tişta didîtin. Çûkên dengbêj dema û didîtin jê re diloriyan. Çwîk çwîk çwîk, çwîk çwîk çwîk, çi banûyekî biçik, nazik e bedewek keçik. Belku keçik hema diçûn û diçûn. Bi keçikê wer bû ku welat welat digeriyan. Perperokekî spî, gelek bedew, ketibû pê tilîkê û li derdora wê digeriya heta hat xwe li ser belgê danî. Bibû evîndara tilîkê. Keçika biçûk gelek dilşad bûbû. Lewra ew beq êdî nedikariya bê û wê bibe. Ew cihê ew ketibûyê jî wisa cihekî xweş bû. Tîrêjên rojê wisa li avê dabû ku av wekê zêr diçeyîsî. Wê kembera xwe ji navtenga xwe vekir, serekê bi baskên perperokê ve girê da û serê din jî bi belga xwe ve. Belga wê êdî zûtir li ser avê dizeliya. Wê gavê kêzikekî gogerînê di ser wan de difiriya. Dema çavê wê bi tilîkê ket, hema çalapê xwe avêt navtenga wê ya narîn û firî çû serê darê danî. Lê belga wê ya kesk mabû ser avê. û perperûka reben jî pê ve girêdayî. Lewra perperûkê nedikarî xwe ji kemberê bifilitîne. Xwedêyo, Xwedêyo, Xwedêyo! Tilîkê çendî tirsiyabû dema gogerîn ew revandibû. Lê bêhtir dilê wê bi perperûka spehî ve bû. Ji ber ku rebenê. bi belgê ve asê mabû. Ger ku xwe jê xilas nekira dê ji birçîna bimira. Tilîka xemgîn. Heywax, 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 heyfa te perperoka delal. Lê ev yek ne xema guhgerînê bû. Bi wê re ser pelên darê rûniştibû, gezo ji pelan kom dikir û dida devê wê û digotê ku ew gelek bedew e. Her çend keçika biçûk qet nedişibiya guhgerînan jî. Piştê demekî guhgerînên din jî hatin. Mala wan jî li ser heman darê bû. Dema çavê wan bi keçikê ket. Bî qijikê! Ev çi ye gidî? Tenê di lingên wê hene. Çi jor û zirav e. Ku gerinekî din. Pep û mûyek simbêl jî pê ve nîne. Yekê din. Hema wekê mirovan e. Çi tiştekî tamsar e. Wisa pitpitan kirin heta ku gerînê ew revandî jî ji tilêkê sar bibû êdî û got. Here bihere, li ku bixwazî hema biçe. Ez êdî te naxwazim. Tilêkê dîsa ji serê darê firandin birin li ser beybûnekê danîn. Tilêkê dest bi girînê kir. Ez wisa kirêtim ku gogerînek ji min navê. Lê di rastiyê de ew li ser beybûnê bedewtirîn dîmen bû li dinyayê. Wisa narîn, wisa spehî, wisa delal. Weka rindtirîn gulê bedew bû. Hemû havîna xwe di wê daristana mezin de bi tena serê xwe li ser beybûna xwe boran tilîka reben. Ji pelên çîmenan ji xwe re nivînekî honand û nivîna xwe danî binê belgekî fireh ji bo ku dilopên baranê lê nedin. Gezoyên li ser pelan dixwar û serê sibehan jî xwe navên li ser çîmenan vedixwar. Bi wî awayê havînekî di ser da borî. Lê êdî zivistan li ber derî bû. Zivistana sar û dirêj. Hemû çûkên jê re dixwendin firyan çûn warên germ. Kulîlkên daran çilmisîn. Belga ku jê re bûbû banek û ew ji baranê diparast êdî hişk û rût bûbû. Ji ber ku cilên wê tenik û perpitî bûn ji ber sermayê dilerizî. Hema dikir ku ji sarmana bimiriya. Berfê jî êdî dest pê kir barî. Her kuliyekî berfê dema lê diket, çawa ku merek berf bavêjin ser me, jê re jî wisa bû. Ji ber ku em mezin in û kuliyê berfê ji me re wek dilopekî biçûk e. Lê ne ew rebena biçûk. Ew tenê Hingê tiliyekî mezin bû. Tilîkê belgên çilmisandî li xwe werand lê dîsa jî qet germ nedikir. Belengazê ji serman dilerizî. Li nêzîkê daristanê zeviyekî mezin hebû. Lê giyayên tê de ji mêj ve hişk bûbûn. Tenê qurmên ziwa û rût tê de mabûn. Zevî bi wan giyayên pûşbûyî ve qeşa girtibû. Daristanekî mezin li pêşiya tilîkê bû ku jê bi der biçûwa. Ji serman diranên wî li hev diketin. Lê divê ku biçûwa cihekî din. Çû, çû heta gihişt li ber deriya mişka zeviyê rawestiya. Mala mişkê li kunekî biçûk di bin qurmekî hişk da bû. Mişkek di mala xwe ya xweş û germ da rûniştibû, mişe mişa wê bû diponijî. Miş, miş, miş. Tilîkê xwe da pişt derî û weka parsekan tovekê ji bo xwarinê jê xwest. Ev çend roj bûn parîkî nan neketibû devê wê. Dilê mişkê pê şewitî û got. Wiş! Miş! Jarê rebenê belengazê! Miş! Ka tu were hundir, mala min mala te ye, xarina min xarina te ye, were dayey rebenê, were, were! Mişk xatûnekê. Gelek nandar û gelek dilovan bû. Xwîna wê kelî jî bû ji tilîkê re û got. Tê dayike heyran, êdî hema li ba min bijî, tenê mala min ji min re pak bike û rind bike besê min e. Tilîkê bi dilxwazî û dilxweşî erka Mişk Xatûnê xweş pêk danî û her du jî bi hev dilşad bûn. Rojekî Mişk Xatûnê jê re got, Di demekî nêzik de dê mêvanekî min bê. Cîranekî min hema hema her roj tê serdana min. Mala wî ji mala min xweştir e. Oliyên wî ji oliyên min firehtir in û ew bi xwe jî kincên mexmerî li xwe dike. Mişşş! Ger tu bi wî re bizewicî, tu dê ji xwe re kêf bikî. Lê ji her du çavên xwe jî kor e. Hema tenê jê re çîrokan bêje bes e. Tilîkê guh nedida mişkê. Lewra cîranê wê koremişk bû. Koremişk û kincên xwe yê mexmerî li xwe kiribûn. Gelek dewlemend bû û gelek jî zana bû. Mişk xatûn, Wişş! Wişş! Keçê bizane ku mala wê ji 20 caran ji ya min mezintir e û pir jî zanyar e. Lê belê ew tu carî nikare derkeve rûyê erdê. Wê nikaribe tîrêjên rojê û wan kulîlkên reng û rengo jî bibîne. Kuremişk û boxtanên nexweş li ser wan dikir ji ber ku hîç wan nedîtibû. Diviya êdî tilîkê jê re bistiraya. Dema dengê wê ya zîz û zelal ket guhên wî, dilê wî jî kete tilîka belengaz. Lê ji ber ku Kuremuşk camêrekî mêrxas bû, dengê xwe nekir, tenê got. Min ji mala xwe heya mala Mişkxatûnê tunelekî çêkiriye. Hûn kengê bixwazin ji xwe re bigerin. Lê belê haya we ji wê çûkê mirî hebe, jê netirsin. Xuya ye ku di demekê nêzik de miriye. Dema berf bariye ew jî binax bûye. Kuremişk û darekî ku wekê çirayê diçeyîse xist devê xwe û ket pêşiya wan her du banûyan û bi hev re ketin nav tunela reş û tarî. Dema nêzikê çûkû bûn, kuremişkê bêvila xwe ya mezin di bin arika tunelê da û dafta. Axê bilind kir û kunekî mezin jê vekir. Ji jor de tîrêjên rojê ket nav tunelê û ronîk kir. Li erdê hechhecikekî mirî dirêj bibû. Çûkê reben ji serman qerisî bû. Baskîn wî yê bedew bi termê wî ya bêcan ve şidiyabû. Serê wî û lingên wî vekêşiyabû nav pûrtên wî. Wisa dixuya ku çûkû ji serman hişk bibû. Şewat bi dilê tilîkê ket. Wê ji wan çûkên biçûk gelek hez dikir. Hemû havîn bi dengê xwe yê xweş ve jê re xwendibûn. Bûbûn sebra wê. Çavên tilîkê tij jî rondik bûn. Wax, wax, wax mala min ê heyfa te, heyfa te, heyfa te. Kuremişko bi lingên xwe yên kurt çend pehên lê xistin û got. Di êdî tu carê çîweçîwan neke, serê kesî jî gêj neke. Çi nexweş e mirov wekî çûkekî bê dinyayê. Şikir ji Xwedê re ku dê zarokên min nebin çûk. Ew jî çîweçîwan pêştir tiştek pê nave bike. Dema zivistan tê wiha ji birçîna dikevin û dimirin. Mişk Xatûn jî got, Miş, erê weleh hema wisa. Di zivistanê de çîweçî bi kêrê çi tên? Birçî dimînin, ji serman diqerisin. Miş, ma ez çi bikim ji narîn û bedewbûna wî? Tilêkê dengê xwe nekir. Lê dema her du mişkan pişta xwe danê û bi rê ketin, wê serê xwe ber bi çûko ve tewand û pûrtên çûko veda, serê wê girt û hêdîka maçikekî danî serê. Dibe ku ew çûkê dengxweş e ev. Çendî dilê min xweş dikir wî çûkê rind û bedew. Koremişk û dîsa devê kunê da hev û ket pê her du xaniman û ji wir çûn. Lê bi şev nedikarî bikeve xewê. Tilîkê rabû ser xwe. û ji çûkora bi kayê li hêfekê hûnand, qedand û bir avêt ser wî, bû ku wî germ bike. Xatirê te çûkê delal û spas ji bo dengê te yê xweş. Çi xweş bû xwendina te li ser darên keskûşîn û di bin tîrêjên germê rojê de wisa me germ dikir. Tilîkê hêdîka serê xwe danî ser dilê çûkû û pê re mat ma. Gurpe gurpa dilê çûkû bû. Belê, dilê wî bû. Lê dida. Çûk nemir bû. Lê bêhiş bûbû. Lê niha bi saya serê tilîkê germ bûbû, dîsa şiyar bûbû. Dema çûk payîzan difirin diçin, welatên germ yên li paş mabin ji serman diqerisin, xwe hişk dikin û wekê mirî bin davêjin erdê. Heta berfa sar dikeve ser wan. Tilîkê ji tirsan hilbeyî. Pir tirsiyabû ji ber ku çûk li gorî wî gelek mezin bû û tilîkê bi qasî tiliya me bû. Lê dîsa jî wê weriyabû ku pembûyan kom bike û bibe ba wî û bike nivîn jê re û li hêfa xwe ya belgehewazê li ser wî raxist. Şeva pê ve dîsa bi dizîka çû serdana wî. Çûk êdî şiyar bibû, çavên xwe vekirin ji bo ku tilîkê binêre. Keçika biçûk li wir bi dara xwe ya çira ve rawestiyabû. Gelek spas biçûka delal. Te ez wisa baş germ kirime mala te ava be. Ez ê nêzîk te baş bibim û rabim ser piyan û bikarim bifirim ku biçim bin tîrêjên germên rojê. Tilîkê qêriya. Peppo! Hê derve gelek sarma ye, berf dibare û her der qeşa ye. Tu xwe di nav nivînê xwe de germ bike. Te çi ji derve nîne niha. Ez dê te xwedî bikim li vir. Dûre çû di nav pelê kulîlkekê de jê re av anî. Wî jî ava xwe vexwar û serpehatiya xwe yê ketina wir jê re got. Baskek wê ketiye dafikî û birîndar bûye. Lewra nekariye bi hevalên xwe re bifire biçe welatên germ wekî hechecîkên din. Ew jî di dawî de ketibû û bêhiş mabû, nedizanî ka çi lê hatibû, çawa ketibû wê derê. Hemû zivistan çûk mal wê derê. Tilîkê wisa jê re baş bû, wisa wî xweş xwedî dikir, ne haya Mişk Xatûnê jê hebû ne jî ya Kore Mişk Begê. Ji ber ku her du jî ji wî çûkê bedew hez nedikirin. Kengê bihar hat û erd hinekî germ bû, nerm bû, çûkû xatirê xwe ji tilîkê xwest. Keçikê hinekî kun veda, tîrêjên rojê ket nav wê tunela tarî û ronî kir. Germahiyekî wisa xweş da ser wan herduwan. Çûko jê pirsî, Ku tu dixwazî were ser pişta min, ez ê te birevînim, bifirînim deyînim nav wê daristana mezin û kesk. Tilîkê dizaniya ku ew biçe dê mişk hatin perîşan bûya. Bi xemgînî, Na, nabe ez bi te re werim, na. Çîw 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 çiwîk! Çû ku bi aliyê daristana kesk ve firiya û çû. Mala Tilîkê wêran bûbû. Çi mafê wî nebû êdî ku ji bin erdê derkeve ser rûyê erdê. Di nav daristana kesk de, di nav zeviyên kulîlkan de, li bin tîrêjên rojê yên germ de bimîne. Ew zeviya genimê jê re wekê daristanekê mezin û bê dawî bû. Ji ber ku rebenê tenê bi qasê tiliyekê mirovan mezin bû. Mişk Xatûn. Wişş! Mişş! Divê êdî tu dest bi cihêzên xwe bikî gidî. Kore mişk be kiştek kinc xwestiye. Xeftanê mexmerî. Divê tu wisa bidirûyî ku him li xwe bikî û him li ser rûnî û him tê de razayî. Heya tu bibî jina kûre mişk begî. Tilîkê diviya teşiyê biristiya. Mişk Xatûn çûba kêzikên tevnepîran ku şev û roj jê re tevnê bikin. Her êvarê kûre mişk beg dihat û digot. Piştê havînê dê dawet be. Lewra havînê erd hişk dibe. Dibe wekê kevir û kes nikare erda hişk bikole. Dema hema payîz hat û baranekê lê da em ê îcar dawetê bikin. Daweta tilîka bedew û koremişka xwînsar. Her kes ji bo dawetê kelecan bû lê tilîkê qet pê dilşad nebû. Wê nedixwest bi koremişkê çîtok re bizewice. Her sibe dema roj hil dibû û her êvarê dema roj diçû ava, bi dizîka diçû ber derî û dema bayê ûşiyan genimê vedida, Asmanê şîn û zelal dixuya. Wisa ji nava dilê xwe de dixwest ku hema carekî din wî çûkê bedew bibîne. Lê ew çûk qet venegeriya. Xuya bû ku ew çûbû cihekî gelek dûr. Heta di nav wê daristana kesk. Heta payîz hat, Tilîkê jî cihêza xwe qedandibû. Mişk Xatûn. Mişş! Çar hefteyê din dawet e êdî. Tilîlîlîlîlîlîş! Tilîkê dest bi girînê kir. Mişk Xatûn. Wişş! Mişş! Rebinê! Têranê! Bêbextê! Wisa serhişkî neke niha. Welleh tu wisa bikî ez dê te bi xwe bi diranên xwe yên spî bigezim. Zava camêrekî baş e. Xeftanê mexmeriyê reşê keybanî bi xwe jî nîne. Karê wî jî gelek e, hem li aşpêjxanê û hem jî ji li kilêrê. Tu spasdarî wî be hema û dengê xwe neke miş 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 miş. Tê êdî dewet dest pê bikira. Zava hatibû pey bûkê ve. Tilîka belengaz dê êdî bi wî re li bin erdê bijiya. Dê êdî tu carê nekariya derketiya ser rûyê erdê. Ber germahiya rojê. Ji ber ku koremişk tu carê nikare derkeve ber rojê. Keçika reben perîşan bûbû. Dê xatirê xwe ji rojê bixwesta. Koremişk beg destûr dayê ku ji bo cara dawî rojê bibîne. Tilîkê her du milên xwe ber bi asmanan ve bilind kir û got, Bi xatirê te roja zelal! Çû ber deriyê Mişkxatûnê, kete nav qurmên genimên tirpankirî, Bi xatirê te, bi xatirê te jî! Çû kulîlka bûk û zavayê sor hembêz kir. Silavên min ji wî çûkê re bêjin ka çareyekî ji min re nabîne. Û dengekî ji jûr de hat, Çwîk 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 çwîk. Çûkû ji nişka ve de çîwand û di ser tilîkê de firî hat. Dema çavê tilîkê lê ket, gelek dilşad bû û hema qala daweta xwe jê re kir. Daweta ku ne bi dilê wê ye û ew dê mecbûr bibûya ku êdî heta hetayê di bin erda reş de bijiya. Hema bîranîna dawetê jî têrê dikir wê bigirîne. Çûkû serê xwe hejand û gunehê xwe pê anî. Çik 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 çik. Bayê zivistan hat. Zivistan nêzîk bûye êdî. Ez dê bifirim biçim dûr. Welatên germ. Tu dixwazî bi min re werî? Tu dikarî bê ser pişta min rûyne. Xwe bi kembera xwe bi pûrtên min ve girê bide. Em dê ji vir bifirin biçin û tu ji oliya tariyê kuremişkê bifilitî. Em ê bi ser çiyayan de bifirin, ser mêrg û zozanan de bifirin, biçin welatên dûr û germ. Li wir her dem havîn e û her dem roj diçeyîse. Kulîlkên reng û rengo li wir her dem geş in. Were em biçin keçika şirîn. Dema ez ji serman qerisî bûm, te ez qenc kirim di wê kuna reş û tarî de û ez xwedî kirim. Tilîkê hema got, Erê, erê, ez ê bêm bi te re. Tilîkê xwe avêt ser pişta wî û ji xwe re rûnişt. Lingên wê gihiştibûn ser baskên fire yên çûkû. Kembera xwe bi perikekî wê ve girê da û bi xwe ve şidand. Û çûk bilind bû, bilind bû, bilind bû, bilind bû heya jor. Ser daristanan da, ser çiyayên bilind ê bi berf ve firiya. Dema serma li keçika biçûk diket,. Wê xwe dixist nav pûrtên çûkê yên germ û nerm. Tenê serê xwe derxistibû û li xweşiya xwezayê dinêriya. Li wir roj êdî zelal diçeyîsî. Asiman êdî şîn bû. Di daristanê de darên lîmon û porteqalan, bêhna binevş û nêrgiz û nesrînan û li ser rêyan perperokên mezin û rengo rengo dileyîstin. Lê çûk hê jî difiriya. Û hingê diçûn hê rindtir, hê xweştir dibû. Li bin bilindtirîn daran û şîntirîn asmanê de avahiyên mermerî yên ji dema kevn hebûn. Kulîlkên lavlavkê li dora stûnên bilind weriyabûn. Li herî jorê jî hêlînên hechecîkan hebûn. Yek ji wan hêlînan jî ya çûkê Tilîkê bû. Çwîk, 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 ha ev e mala min. Lê tu ji xwe re kulîlka herî bedew hilbijêre, ez dê te deynim ser wê. Û tu êdî tu li wir çi bikî, tu bi dilê xwe yî. Tilîkê ji şahiyan destê xwe li hev xist. Û ev çi baş bû, ev çi baş bû, ev çi baş bû. Stûnek spî ya mermer wegeriyabû, şikestibû û bibû sê parçe. Di nav wan parçeyan de rindtirîn kulîlk şîn bibûn. Hechecîk ber bi wan ve firiya, tilîkê danî ser pelek ji wan. Lê hema pê re mat ma. Di nav kulîlkê de mêrikekî ji xwe re rûniştibû. Wisa spî bû, wisa zelal, hema bêje wekê şûşeyekî bû. Ciwantirîn kulîlkên zer bûbûn taca serê wî û rindtirîn, zelaltirîn bask li ser milên wî bûn. Mêrik bi xwe jî ji tilîka me mezintir nebû. Ew periya kulîlkê bû. Di nav her kulîlkê de yan jinek yan jî mêrek biçûk dijiya. Lê ev mêrik şahê wan hemûyan bû. Tilêkê di guhê çûkû de pisa pis kir. Xwedêyo, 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 ev çi tiştekî bedew e? Şah pêşî pir ji çûkû tirsiya. Lewra çûk li gorê wî pir mezin bû û ew bi xwe jî pir biçûk bû. Lê dema çavên wî bi tilîkê ket, wisa dilşad bû, wisa kêfxweş bû. Li gor wî heta niha ew şirîntirîn keç bû ku dîtibû. Şahê ciwan hema taca serê xwe rakir û danî ser keçikê û jê doza zewicandinê kir. Ger tilîkê daxwaza wî bipejiranda dê ew bibûya keybanûya hemû kulîlkan. Erê, ew xweşmêrek bû. Qet nedişibiya wan mêrên ku keçelên pêşî ku rastê wî hatibûn. Ne wekî wî beqê çavbeloq, ne wekî gogernê zikmezin, ne wekî kûremişkê xeftanreş bû. Tilîkê hema got, Erê! Ji wî şahê bedew re. Dûre ji hemû camêr û canîkên kulîlkan diyariyekê xwest. Xweştirîn diyarî ew bû ku baskekî bedew ji mêşek mezin û spî bû. Baskan anîn û bi pişta tilîkê ve danîn. Êdî ew jî dê bikariya li ser kulîlkan bifiriya. Wisa kêfxweş bû tilîkê ji bo her tiştê. Hechecîk firiya çû xwe li ser hêlîna xwe danîbû û xweştirîn stranan distira. Lê pir jî xemgîn bû, lewra wî jî gelek ji tilîkê hez dikir û nedixwest qet jê dûr bikeve. Periyê kulîlkê. Ev navê tilîkê qet li te nayê, navekî nexweş e. Nabe navê te wisa nexweş be, tu gelek şirîn î. Em dê ji te re bêjin Gulperî. Çûkû bi xemgînî got, Çwîk, çwîk, çwîk. Bi xatirê te, bi xatirê te. Û dîsa da xwe firî ji welatên germ, dîsa çû, çû, çû heta hate welatê Danmarkê. Li wir hêlînekî wî yê biçûk hebû. Hêlîna wî li ser pencereya jinekî bû. Ew jinekî ku îro ji we re vî çîrokê dixwîne. Roja we xweş be zarokino. Bi çêroka tilîkê ve bimînin.